Lê dawî roja serlêdanê ya ji bo dersên Kurdî weke 12 Sibatê ji aliyê Wezareta Perwerdeya Tirkiyê ve hatiye diyarkirin. Sendîka jî, mamosteyên Kurdî jî, malbatên xwendekaran jî vê dîrokê weke ew dema ku hatiye diyarkirin kêm dibînin, weke salên berê daxwaza dirêjkirina demê dikin. Li gel wî ew hem mamosteyên Kurdî hem jî Xwendekar di nav kelecanekî de ne, ew dixwazin ku ev prose îsal bi awayekî serkeftî bi dawî bibe. Bi çi wateyê? Mamosteyên Kurdî dibêjin her çiqas hejmara serlêdanan ji bo Kurmancî û Zazakî zêde bibe, egera damezrandina mamosteyên Kurdî jî ewqas zêde dibe. Lewra anha li tevekê Tirkiyê ji 2012 vir ve nêzîkî 2000 mamosteyên Kurdî hene ku li hêviya Damezrandinê ne lê tevî hemû daxwazan ev daxwazaliyê Wezareta Perwerdeya Tirkiyê ve nayê cîbicîkirin ji ber wî jî gelek mamosteyên ku mamostetiya Kurdî wî mafê bi dest xistine jî bi karê cuda cuda re mijûl in. Yek ji wan mamosteyan jî Yasemîn Asuroğlu niha li gel min e em ê pê re sohbetekî li ser girîngiya bijartina dersên Kurdî bikin. Mamoste merheba roj baş. Merheba em xêr hatin. Saxbî. Gelekî spas. Tu kêjan sal ji kêjan zanîngehê der çûyî heta niha tu çima nehatî tayînkirin? Ez 2019 an de ji Bîngolê, Zanîngeha Bîngolê der çûm. Ji beşa lîsansê? Belê belê li beşa lîsansê. Mixabin tayîn ji ber ku yanî kontenjan venekirin em jî bi cih nebûn. Pênc sal in tu bi karê xwe re nemijûlî. Ji di nav pênc sala de mecbûrî tu karê bikî. Niha tu pirtûkfiroşiyek dikî. Ez di vê pirtûkxaneyê de pirtûkfiroşiyê dikim. Belê. Heta niha te çend kar kir bi karê din re ji tu mijûl bû sal bi sal? Yani vir de wê de me hin karê din jî kir lê niha ez bû çend meh e li vir im. Bextewar î tu? Na, ez bextewar ninim. Ez dixwazim niha xwendekarên min hebûna, min dersa wan bida. Em ji bo vê hati perwerdekirin û helbet em dixwazin mamostetiyê bikin yanî. Bi hevalê te ye wanê din re ku hûn bi hev re der çûne danûstendinê we hene, ew çi dibêjin? Ew çi kar dikin? Yanî yê ku dev ji vî karê berdane, hêviyê wan şikestine, Hene ew çi dibêjin? Yani em hemû hema hema heman rewşê de ne. Tenê ez bibêjim çend hevalê me ne niha karê xwe dikin. Wekî din hemû jî karê cuda cuda dikin. Hin ji wan diçine înşaatê de dixebitin, karên din dikin. Mixabin mecbûr yani em dikivê debara xwe jî bikin. Em dixwazin karê xwe bike helbet. Hêviya te şikest yanî tu sar bûyî ji ber ku tu nehatî tayînkirin ji kurdî yan jî ji mamostetiya kurdî xeyalê te yên pêşerojê çi ne? Yanî ana dîsa hêviya te heye tu rojekî weke mamosteyê mamosteya kurdî kar bikî yan jî ew hêviya te têk çûye? Hêviya me helbet têk çû lê em bi wê xeyalê xeyala ku rokê em bû mamosteyên kurdî me dest bi beşê kir me xwend û em dixwazin bikin jî em li bendê ne em amade ne li benda xwendekarên xwe ne yanî. Heta niha tu çend care ketî KPSS'ê? Ez her sal ketime yani pênc sal e ez her yani çar sal e ez ketime ya ez ya pênca jî bikem. Daxwaza te çi ye ji Wezareta Perwerdeyê yek ji ew zarokên ku diçin polê pênc, şeş, heft û heştan ji bo ku ew kurdî hilbijêrin Banga te li malbatan û Wezareta Perwerdeyê çi ye ji bo damezrandinê? Dibê ji bo niha dibê bê ez proseyê hinek dirêjtir bike, du hefte tenê dane ji bo hilbijartina dersa. Divê bê dirêjkirin lewra hin kes haya wan jê tune ye. Ev berbelav bibe haya hemiyê jê hebe û ew jî bikaribin hilbijêrin. Û helbet xwend yanî ji bo malbata bi taybetî ji dê û bavên Kurd bila bi haydar bin. Baldar bin û dersa kurdî hilbijêrin ev mafê we rewa ye yanî tu problemekî tune ye dikarin biçin hilbijêrin. Dema xwendekar vê bixwaze û hilbijêre ê mecbûr bimîne û ji mamosteyê tayîn bikin û dema mamoste were tayîn kir jî ê xwendekarê hilbijêrin lewra ê haya wan jî çê çê bibe ku vay dersa kurdî tê dayîn û ê bêtir ew ka xwe bibînin yanî xwe tê de bibînin dema xwe aîd hîs bikin û bêtir jî bê hilbijartin. Çend mamosteyê sal werin tayînkirin tu jî di wî rêzbendê de yî tu jî dikarî bê tayînkirin? Yan nêzîkê sedî dema bigirin ez ê tayîn bibim înşela. Di rêza çenda de yî tu? Ez 93 ye de me. 93. Belê. Yanî 93 hev mamosteyeke ku werin tayînkirin ya 93 ya tu yî. Belê, belê. Helbet daxwaz zêde ye yanî 2000 mamoste hene li hêviya tayînkirinê. Yên lîsansê em çin hezar kesî tevû yên ez bibêjim masterê nêzîkê du hezarî ne û em hemû jî amade ne me ji bo vê perwerde dîtiye û em li benda xwendekarê xwe ne. Gelek gelekî spas. Yasemîn Asuroğlu yek mînakek e ku ji ber nehatiye tayînkirin bi karekî din re mijûl e. Ji 2012 vir va li Zaningeha Munzur ya Dêrsimê, Zaningeha Alparslan ya Mûşê, Zaningeha Artuklu ya Mêrdînê û li Zaningeha Wanê her wiha li Zaningeha Dicle ya Amedê nêzîkî 2000 mamoste hem ji lîsansê hem jî ji mastera bi tez û yan jî ya bê tez derçûne, formasyonê xwe jî hildane, amade ne ku werin tayînkirin lê daxwaz gelek zêde ne, mixabin guhê Wezareta Perwerdehiyê jî ji van daxwazan re weke vê serdemê girtî xuye lê hêvî û bendewarî gelek gelek in.